Em jî li ser navê Tevgera Hîlala Zêrîn a Kobanî Roja Kobanî ya Cîhanî li we hemiyan pîroz dikin. Li malbatê şehîdan pîroz dikin, li Serok Apo pîroz dikin, pîroz dikin, pîroz dikin. Yek ji milîtanên vê rojê Laleşîn Abdallah bi dawetî vê axaftinê dikin. Bi navê hemû gelên Kobanê û hemû azadxwazên ku ji bo Kobanê canê xwe dan, ji vê dekê heta Îmralî silav û rêz û hurmet û hezkirin û bêrîkirinê xwe wekû gel û wekû hevalekî di xeta azadiyê de em ji vê dekê heta Îmralî silav û rêz û Îmralî ji bo vê rojê pîroz dikin. Jiyan Bangî em dawetî axaftinê dikin ser nêvê şoreşgerên enternasyonal. Em bi hurmetekî mezin, bi dilnizmekî mezin, bi hezkirinekî mezin îro bi navê hemû hevalên enternasyonalîst û ku bi banga berxwedana Kobanî ê ku bû bangayê hêviyê ji bo gelê cîhanê em ê bi hurmet îro vî roj bi hevdu re parve dikin, em ê silav biçînin. Destpêkî de hemû dayik û bav ê ku di vî berxwedanê de ciyê xwe girtine, hemû hevalên gazî, hemû şevanên azadiyê yê PG yê PJ, hemû ê ku di vî berxwedanê de ciyê xwe girtine, di vî axê de û di astayê navnetewî de di gelek welatin de em ê îro ji wê silav dikin û bi hurmetekî mezin vejna xwe ditewînin. Walla.